Ez hatime Bolu. Li Erdexanê min got ez ê çime Erzurumê min otostop kişand. Erebe got ez çime Stenbolê. Min got heyre de ka. Ez ji heta nîvêrê werim bes e. Nîvêrê ev der bû. Ez zaf hatim. Paya bûbûm vêca xwe avête vî gundî ez nava gund de winda bûm niha ser cihê ku ez ê çimê venabim Tirkî dibê yedi göller heft gol hene min neyta ser me wir vêca ser wir venabim. Kes derbas nabe vê rê de. Siûda Mîro lê xist. Ev camêran misekinîn vê heta heft golî çin. Manzareke bêhempa. Rêkar û de derkevin. Hewana heft gol. Yek, du, sê, her serê de xuya nekin. Yala yala yala. Navê vê golê Gola Nazlî ye. Ev jî gola zirav e. Zêde nakûre, du metro tenê kûr e. Gola Nazlî jî heşt metro kûr bû. Navê vê darê Fagus orientalis e. Kilîdeke spîndar heye. Ev jî sazî gel nivîsandine. Kûrbûna wê sê metre ye. Li serê gelek pel û giya şîn daye. Dara Pîsagor. Kam her ma dareke çawa ye? Eva dara Pîsagor e. Ji bo çi ev nav dê kirina? Ew ji bo ku sêanîşk e. Ev dareke li vir e. Ev dara dî li vir. Ev na mezin dibe, mezin dibe, mezin dibe. Kê ku ev dara dî dişkê û qetê wê dikeve vir. Qudreta Xwedê. Qudreta Xwedê dibînin. Ji vê qetitka latê ev nihîta dara çêbû. Ev jî gola herî mezin e. Masê nav avê de dibînin. Gerha me vê herêmê bi dawî bû. Niha ji vir ber bi devereke dî ve diçin. Navê jê re dibêjin kêş li aliyê me Suryaniyê Mêrdînê çêdikin. Li vir jî çêdikin. Mas ziwa dikirine. Ji hingivê wan e. Ev gola Avantê girêdayî Boluyê ye. Dora gola Abantiyon karin hespa ji swar bin. An vê de hespa kirê dikin. Derd.